Remezan li hewe hemiyan pîroz bît bînerên hêja û xoştivî bînerên kenalê Badînan. Di şevêt Remezanê de bernamê şevêt Remezanê em dê digel hewe de bîn. Pîviyayê çendê ku ew babetêt em di nava şevêt Remezanê de arasteyî xelkekî dike bi dilê hewe bin. Em dê ra û boçûnêt xelkî wergirîn derbarê şevêt Remezanê ka çawa derbas kin digel me de bin. Mam Remezan te pîroz be. Ji te jî pîroz be û hemî bisilmanan pîroz be û berî her tiştî ez xirana kenalê Badînan dikem, xirana we dikem bo çexana şehîda. Gelek spas. Mam Remezan û şûl û kesb û emel çawa derbas bin, çi vemijîlin? Xwedê mam li gavê rojê te me nivisîne. Bençkirî ne hemî xelkê Dihokê bi şevê derdikevin. Bi şevê derkevin heta saet 10 11 diçine mal mîneşa heta wextê paşî. Paşî ve xwe xwendin neve cega dê hema sîstem kirî heta Remezan xilas bit. Ê bes bo hovînê de yanî pitir gotî projeyê nivistîn e bes bo gavê cewiyê taziye. Manê min got cewê xwe befir jî bit sîstem kirî ne di her weken. Mustehîlat e. De Remezan tu da be Remezan berê Saet da paşî fitara xwe ken saet 10 11 da nivin. Wextê paşî vê da diholê qutan da hemî rabine ve cega dî. Da her spî çer ser şolê xwe. Vê gavê şol nemaye, emel nemaye di çi ken di nivin. Yani peywendî seqayî ve nîne. Ba germ ew sar ew. Bijbe te vê gavê tu rosî bî û bef ew befra rosî li vê re bêt di her nivistî bin. Baş e yanî hîn rojane têne vê çayxaneyê yan her carekê hîn cihekî ne? Ne rojane ma vê re. Çayxane şehîda ye. Gel hevala hemî yas hemî têne vê re. Belê wisa ye. Mam wekî dîtir yanî jîn û jiyan çawa derbas bî hîn em çawa Nizbe jiyana vê gavkê em ê pîva zengîn ve. Taban zengîn çav xwe te bes Remezan çav xwe te de feqîra. Hikme jî 11 heyva îstiraha ye zengîn çav xwe te de feqîra. Heyvekî tenê. Em ê pîva zengînî ve. Boçî ez bibêjim gavê zengîn biçe cihê hikmetê hikmet biçe cihê zengî em ê dirist bit. Sedî qe dirist bit. Zengî biçe cihê hikmetê çitir e. Li pite ji xwe te de alemekê. Nez bes vê hêviya zikata fitra ve alemek salekê xwe digire 11 heyva xwe digire bo vê heyvê bitinê. Pîva zikata ve. Vê gavê firna sabka qayba deynayî vekirî. Ey bay bizanin, bila xelkê be cehmî bizanin, bila zengî bizanin, xwediyê wekirî vê gavê firna qayba deyna vekirî. Ev bu tehiye xilas. Belê. Helawê şol emel tişek nîne. Şol nîne, emel nîne. Ê ratibe ratib jî nîne. Ratib du heyva sê heyva de de mesela ratib bila 600 700 be. Xudan îcara, xudan mal, mesela xudan mal de heqê xwe divêt, kare divêt, avê divêt. Hemî ticarî ye. Hemî karê taybet e vê gavê. Mam Metin, Remezan te pîroz bî. Destpêkê bi xêra nava dikim û vê meha pîroz li hemî bisilmanê Kurdistanê bi giştî pîroz dikim bi taybetî di parêzgeha Duhokê. Bi xêr hatin ser çavan. Metin, çayxana we ya navdar e li Duhokê, çayxana şehîdan. Boçî şehîdan? Her welatekî avedan saxkê îla şehîdiyê dayîn. Lê me jî bi fer zanî em navê cihê xwe bikîne çayxana şehîda û bi xemlînî bi cilûberg û wêneyên şehîda da bi xelkekê bidine diyar bikin ka parêzgeha Duhokê çend şehîd dest dayne. Ev wêne tenê hemî bi teşkî ve hatîne. Ev hemî bi rêka hevala û biradera û afirek raweşe da xizmetkirina malbatê şehîda hemî kur û kiçên şehîdan e. Bi rêka wan û biradera me ev wêneyê dest xwe vexistîn. Metîn, yanî hemî xêzanê şehîda şên xwe di vêrê de bibînin? Ev hatiye niyasîn bi mala hemî şehîda. Yanî ez şên bêjime te li seranserî Kurdistanê êkem cihê hinde wêneyên şehîda pê ve. Cihê serbilindî ye mirov xizmeta wêne û cilûbergê şehîda bikin. Ma Metîn, gelek cara em dibînîn hem di akawentê te de yan cuda cuda yê kesê berpirs seredana te dikin vêrê. Yanî ev e bû te çend cihê xweşhaliyê ye. Xelkê adî yê ast bilind hemî seredana te bikin. Cihê serbilindiyê yanî ez dibînim bi giştî xelkî tê de def min çawa piledar û weke dibêjin reîs eşîret û feqîr êk rêz tên seredana min dikin ev e bo min serbilindiye û ev e bo çî têne vêrê yanî gavkê berpirsên me, axawatên me, mirovên mezin em hemî ne bes ew em hemî bi xêra van şehîda ye vê wicûdê de em tê de yanî lazim wextê em bêjine yekî şehîd Em hemî xwe bo biçemînîn çimku şehîd xilas bo giyanê xwe yê ji dest dayê pêxember ev welat e. Mom Metîn ez evê pisyarê bikem. Şevê Remezanê ne. Yanî hîn çi dem tên vedikin cihê xwe heta çi dem hîn divekîne hîn çi pêşkêşî xelkî dikin? Şevanê Remezanê çayxane ma merûf e bi hindê ku em tike û tiştê tosa didanîn ji bilî vexwarinê digerim. Hemî corê tike û kebab û mirîşk û ev çê tosa yanî em Qelînîn bo cimaetê. Em berî ftarê bi saetekê tên, ftarê jî didanîn heta demê paşî vê em ê li vêrê û xizmeta xelkê dikîn û ev cewekê xweş e xelk tê tirîn nexwarê û yanî geleka xweş e vêrê. Mam Remezan te pîroz be. Hemî Remezan pîroz be mubarek bî. Remezan hemî bisilmana pîroz bî. Taybet miletê Kurd. Gelek spas. Mam şevê destpêkê ne. Yanî şev çawa derbas bûnê di Remezanê. Hindek dibêjin yanî em sîstem kirîne, projeyê nivistîne, ev şevê hişyarî. Bi Xwedê me nêdizanî bi heko dibêjin xelk xeyal e herê kewî dike. Ya şeva Remezan wesa xweşiya di Remezanê de Xwedan Xwedan şol bîst pê diçite ser şolê xwe da da tama Remezanê bizanê. Ma heko ez heta saet sê yê nivistî bim û hema ram teedê min vêjo nîvro qebîl bû qebîl nebû ma de çi xweş tu yê Remezanê bît. Bîst pê de Xwedan rabît Xwedan şol bît. Ji bilekê betal bît çi şol nebît ew ya cuda. Bes lazim Xwedan pê de rabît de hez birsê biket, de hez 11 heyva biket. Ka xweşiya 11 heyva çawa bû? Te sê çar dane zadî dixwarin. Hemî tu ji ber te bû te eve daxwaz kir te wê he nediya te eve diya. Do tu hez pendê bikey û do tu hez feqîrî key. Gelek feqîrê heye ihtimala ew xwarin nîne. Do tu jî hez birsê bikey. Gelek alema heye ya birsî, gelek alema heye ya feqîr. Do mirov hez pendê biket. Yanî peyama Remezanê xir eve ye. Peyama Remezanê beramber kê. Aha da hesp ya beramber kê û da hesp 11 heyvêt Rabbul Alemînî bû te hemî tişt helal kirî ma da ew tişt nebît ew tiştê Rabbul Alemîn neh ya Mislimanan jê kirî bû te hemî tiştê helal e ew tê nebît do tu qîmeta wan 11 heyva zanî a Remezan bo hindê ye da Misliman bi xwe da pişta xarê ku Rabbekê bi heqê hey û Remezan Remezan gelek û gelek baştirîn tişt heyva Remezanê ye. Remezan dest kese nakevî xwezî kîloyê bişê xwe Remezanê bigirî û bi erkê Remezanê rabê. Mam salê borî renge yanî hêj werzî germ bû xelk gele mandî dibû vê gavê cewiyê xweş e yê hîn e yanî tu dibînî yanî hêjta xelkek yê hey meqsed vê gavkê Wekû pêdivî derheqê Remezanê ne derkevî? Sed sedê. Ya bîra me têt xelk gelek cara bab û birayet me em xwe dexil dirînê çilê birê berpazî bi rojî û xwedê harîkar. Vê gavê heke yek bîşt ez neşêm ew di serê wî danîne yanî ew tişteke di serê wî de hespendê nake ku bigirît heke xweştirîn roj vê gavê ye ka gerim. Hêj barana têt Rabbul Alemînê barana hêj serê çay me bevra lê têt. Yani ve kerama Xwedê ya Rabbul Alemînê vî wextê piştî hingî jî tu dê rabî ji cûr de çax xwarê me heta êk tê nebît. Heke her kesekê pêçê bî çita xwarê têt her tiştekê çavê tu çi tê yê bi xwe tînît. Dan te ber xwe nizanî tu wextê ku dê çi xwe çi naxwt. Ehtimal ev gelek tişta ranagihît. Geleka naxwe jî geleka têlê jî ber çavê tu yê çi nê. Yani xweştirîn tişt Gavê Remezana ma vê gavê ye. Xwedê harî karan bît yê pêçê nebît Rabbul Alemîn wel wan jî biket ew jî pêçê bît û Rabbul Alemîn dilê dewlemend û zengînê me biket agah ji feqîrê hebî taybet heyva Remezanê heyva xêr û bereketê ye. Remezan me hemiya pîroz bî, cemî'ê bisilmana înşallah seranserê cîhanê û ummet Muhammed înşallah Xwedê Teala rehmê bi me hemiya bet û rojî û nivêjêt me hemiya qebîl biket înşallah. Mam, seqoyê sar nîne bû Remezanê xweş e yê ne xweş e vê gavê? Bawer bike elhemdulillah û şikur yanî çi mişkîle nînin yanî vê gavê bawer bike gelek geleka xweş e hema mirovî her hajê nîne ku Remezanê yanî Ne bi birsatiyê û ne bi ewîdiyê bes pîçekê me mişkîleka hey. Mişkîla me çi ye? Mişkîla me bes cigare û çay e. Ez mirovekê cigar kêş im rastî û mirovekê çavexor im jî gelek gelek. Ez bes bîr bîra min û çayê û piçekê bo min ya nexweş e. Heker wekî dî bawer bike nemeta Xwedê ye gelek geleka xweş e. Baş e mam. Kanî hindek bi xwe Remezanê dibêjin dikene derfetek cigarê dê hêlin. Hîndê çawa şên tehemilê kir? Xwedê teqrîben ez bêjime te ev e 47 heşt sal ez cigarê dikêşim. Bawer bike min heta du heyva jî min a terk kirî min nekêşayne careka dî ez ê lê ziviriyayim lê ziviriyayim ev e min ê dikêşayn. Nûke ez bêjime te ez dê terkem Xwedê wekîle çavê min lê lê kengî dibî te mexreb de cigarê bikêşim. Erê wela. Tamam. Li bîra te ye ku te Remezan çilê zivistanê de girt bî te ve? Bawer bike li bîra min e, min ê li çilê havînê girtî û heta careka dî bûye çilê zivistanê. Emrê min 62 sal e. Û min ya girtî du cara, yanî bîra min tê cara duwê jî ez ê daxil bûyim zivistanê û ev e hate mewsimê biharê ve careka dî min me girt neve. Geleka xweş bû. Rastiya rî zivistanê ema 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 Çi rojî nema çavê xwe biniqîne û veke bo mexreb. Ê bes pot hovînê dan zad got daçine zibara daçin genima dirîn eve tu wî wextî de. Bes nûke hema teqrîben nivin. Mam tu zanî çawa ya berê û ya vê gavê ne wekî êk e. Çunku însan wextê te'bê nebînî tu bi rojiyê ve bawer bike ez dibêjim çi xêr tê de nîne. Lewanekê însan dê rojiyê girîtin wê rojiyê lazim e nexweşiyê pê ve bibînî te'bê pê ve bibînîtin. Yanî şol biketin, ne hema biçîtin binvîtin, heke bi nivis nêbîtin hema em hemî şên hema salê xirê bi rojî bîn. Ev vêca ev ev rojiya Rebbil Alemîn ya dayî ku mirov te'bê pê ve bet, da Xwedê Teala gunehêt mirovî bixefirînît, da bîra feqîrî bête meselen bîra mirovî wextê birsî yê tênî, da da şiûrê bi feqîrî biketin, da şiûrê bi belingazî biketin. Çimku vê gavê gelekî hey zengîn e, yê bi rojî ye, dê nivîtin, hema dê rabîtin, îhtîmal e nivêjê di xwe jî neket. Çêdibît nivêjê jî neketin. Hema dê nivît heta mexreb ew çi fayde di wê rojê de nîne. Bar ke çi xêr jî tê de nîne. Ez nizanim Xwedê zanît bes hema berçav yanî mirov zanîtin ku xêr di vê rojê de nîne. Însaneke nexweşiyê nebînit û te'bê nebînît û û ewî diyê nebînîtin yanî çi xêr tê de nîne. Çavê te maçî dikem, ser serê min hemî rojê te we înşallah di xweşî bin înşallah di xweşiya de bijîn û miletê me yê Kurd înşallah yê serkeftî bîtin û înşallah Rebbil Alemîn vî miletê me parêzît û Xwedê Teala înşallah rehmê vî miletî bibetin Rebbil Alemîn mirovê baş di nav me de zêde ket û yê xirab jî Xwedê Teala îslah ket. Eke îslah jî nebin Xwedê balawaş me veket înşallah. Çavê te maçî dikem. Hecî Remezana te pîroz bî. Ya te û ya hemî bîner û hemî kadira û hemî miletê Kurd pîroz bîtin. Hemî misilmanan seraserên cîhanê. Hecî vê gavê tu mijîlî çî? Wekû karê rojnamevanî em bêjin. Wekû kar ekî de meselen karê rojane çi bêjin karekê wekî bêjin tîcarî bidin yan jî karekê medyayî rojanê me ev e. Baş e yanî hîn heyva Remezanê ji de hosa kar dikin hîn derdikevin? Bar ke kar ekî de em derdikevin bes ne wekû bêjin yanî berdewamî. Sistatiyekî dikeftê sista jî tişî ji çi de dikeftê meselen bêjin Ji bo danî. Meselen danê rojê di sekeyê xelk piraniya xelkê me naderkevêtin. Piraniya xelkê me di xanî de ye. Danê şevê dimîte li wêrê. Danê şevê jî heta em çi meselen bo çêkirina raportekê, bo çêkirina karekê mîdyayê dem hind naxwazî dendê demê me zîka diborîtin çî din. Baş e Hecî ez pirsiyarekê bikim cuda ji heyva Remezana pîroz. Renge yanî hîn pitir di nav xelkî de bin bêhn û biçin. Hîn karê hunerî jî dikin ji bilî karê rojnamevanî? Karê hunerî bawer bike ne. Çunke bû xelkekê me wekû çavekê yanî bijîn guneh serketê an jî bêjîn xelkekê me dê bi çavekê wisa serketê dê bijîtin bira eve ne demê hindê ew em hesên pitir bi diyanetê ve bêne girêdan lewma nekê sistatiyeka geleka mezin dikevtê bo nimûne karê şehiyana karên şehiyana ma êkcarî namînîtin. Ev e. Yanî Remezanê de çi ne xazgîniyek bît an şirînahiyek bît tiştek bît an nîne? Barke gelek kêm. Gelek gelek kêm. Eger ez şin bêjim me te bes wekî bêjin xêr diyanet yê heyn xêr diyanet yê heyn barke me ez xwe çoyim camê re qedrekê zor zorê da min ya bo demê bêjin fitarê kar hemiyê rastandî ji bi xatira min û ji bi xatira ev stafê digel min hevalê digel me. Demê fitarê hemî karê xwe dirastandîn wek ku bênvedanek jî ya kiriye bûbî ku zava. Me karê xwe encam day, piştî hingê careka dî em ve zivriyane ser karî ve. Hecî te ya kiriye hovîn. Belê. Te germ e, cewiyê tazî ye, çawa e? Borge. Taybet bo Remezan. Borge tu zanî ez xwe ji wan însanan me ez gelek gelek ez heş yanî cilkekê sade dikem wê sivikê dikem. Maşallah cem şimşekê diqelebîn. Erê wala bira. Memnûn sax bî bira. Hecî Remezan çawa diborî, tîn çawa derbas dikin heta nûke? Xwedê gelek baş e elhamdulillah. Bi sehbet û bi dîtina heval û bi dîtina hevalê tu wek hewe û hatina gelek biraderên meselen bêjîn ji dîr ji kamîrê û çavkên yanî ew in ew kesê di meselen di nava stûdyoya de di nava meselen ewdiya de kar dikin pişta kamîrê kar dikin. Jorê di nûçeyan ve kar dikin, barka dîtina we û hatina we û digel biraderê te wekî dibêjin yê sade jî hema bi hosa, bi sehbet û bi kenî û keyfxweşî em demê xwe derbas dikin. Mam Ramazan te pîroz be. Em te ji pîroz bî temî bi sirmana înşallah xêrat nahat keyin be kanalê Badînan ser çav. Niza me gelek hevala wisa li vêrê wisa behs kir gotî Xelk axleb ekseriya wan evê tişûl nebin. Et nivistîne wî dewam jî hebin der kevin çine dewamê xwe. Bes bo min yanî ev pisyaret kir. Başa ma seqay kartêkirina xwe li ser xelkî jî naketin yanî baş e dinya tazî ye. Hewcê xewê diket rojê. Xwedê xew dizanî çawa ne bira. Vê gavê meselen yê dewamek nebît dê mîn te mal yê dewam hebî ji te dewama xwe yê şol hebî dê şolê xwe ket û Yanî gelek yanî dibêjin her projê jî nivîsîne û dinya taziye jî. Bes çiko yê projê ye. Xwedê bêt mirov ewî dê xwe jî xin nede te bi xew jî yanî. Ema unda heta hedekî di xew bît û wekî dî roja mirovî pitir xêra mirovî masil bê. Wekî dî yanî çi vet mijîlin yanî hîn şevê hîn hemî gava têne vê çayxanê? Belê çayxana şehîda cihekî xweş e û Bîrhatinên me li vêre hemî pêşmerge û eydî têne vêrê û ez xwe jî pêşmerge me. Dest xweş yanî hekû hîn têne vêrê û hîn van pêşmergê qaramat bînin hemî ya giyanê xwe kiriye fîda yanî hîn hest bi çi dikin yanî xweşiyek tê de xemnakî tê de hîn çawa hest pê dikin? Xwedê du xweşî jî ya tê de û qeher jî ya tê de heke dibêjin gelek biraderên me ne şehîd bûyn û Xwedê jî hemî ya kete bi hej bi xatira vê Remezanê hemî şehîda. Înşallah bîr hatinê dixweşê tê de nexweş û ema rojê dixwe li vêrê diborîn. Dubare Remezan we pîroz. Te jî pîroz bî temî bisilmana înşallah xêr û bereket. Remezan te pîroz be. Remezana te jî pîroz be. Me hemî bi sermana. Gelek spas. Te behs kir te got ez ê ji Zaxo hatîm ne? Erê wallah ez ji Zaxo hatîm. Wek mêvandarî. Mêvandarî. Belê wallah. Çawa ye tu Duhokê çawa dibînî? Duhok xweş e? Xwedê xweş e elhamdulillah. Herdu yanî nêzîkê yekê. Nêzîkên herdu birayê tê kin. Çi ferqî navbena me de nîne. Yanî heval bere ku bi şevê bimînin li vêrê hîm derkevin. Quranê ez li vêrê me. Xwedê em ê derkevin bo xwe ma ku tiştê wisa nebit em ê bi xwe derkevin. Gel hevalayî. Gel hevala xwedê bi kurmetê min e. Baş e bi zaxo yanî cihê geşt û guzarî çawa ne xweş ji bilî pirê. Xwedê xweş ne gelekê ten jî her xweşiya nav navê. Remezanê hîn çawa derbas dikin yanî çawa diborî heta nû kin. Elhamdulillah. Elhamdulillah hemî tişt baş rê veçitin. Rojî girtin û nivêj û hemî tişt. Xweştiviyan ev ew bû çûn bûn yên xelkî di vê şeva Remezanê de areste kirî û gengeşe kirî. Pîviyayê çendê ku hewe demek xweş di gel de bûrand bîn. Ta şeveka dî bimînin şad û bi xatir ewe.